آژانس نوچەیان ڕادگەهێنن کە حکوومەتە ئوسترالیا بڕیاردایە 20 ژن و 40 زارۆکن وڵاتیین ئوسترالی لە کەمپێ هۆلێنە لە سووریا تایبەت بە مالباتن کۆمەڵە دەوڵەتە ئیسلامی داعش بە وەرگرن ji sala 2019 were û piştî derxistina Daeş ji wê herêmê ew malbat hatine girtin û di kempê de mane. Rayedarên Kurd tim daxwaz ji hikûmetan dikin yan kiriya heta ku welatiyên xwe li welatiyên xwe xwedî derkevin û di welatên xwe de serederiyê bi wan re bikin. Gelo desaladarên herêmê yan herêma xweser çi dibêjin li ser peyamê ku Avustralya wê wan welatiyên xwe wergirin. Bi me re Zana Umer peyamê dengê Amerîka li qamişlo. Zana çi deng heye? دم باش داخل نها لكامبا روج جو مالباتين همولاتين اوروبينا مالبات تشكدارين داعشين دمينين لوي داري اماده كاريه تكرن نتني استرالينا لغوري اغاهين تكز بدهان مالباتين جنو زاروكن هولندي هروها ين ايرلندي استرالي تين اماده كرن قيد كر نافيوان تين قيد كرن و ددمك نزيك ده نهات يا راغاندن جو او كسانا كاروباري درخستن آوان و وگراندن آوان جبو ولاتی وان تکرن. بله باشا وەکو دەستپێکی ژی گوتی کو ئوسترالیا بڕیار دایە وانە وەرگرتن. مەبەستا من ئەو بزانم گەلۆ ڕایەدارن کورد لەوەر ئەو پێیان بهیستە چ دکن چ ناکن چاوە ینی ئەو چ دبێژن. ji xwe di çarçoveya koalisyona netewî de Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser berdewam bi taybetî piştî zêdebûna asta tundiyê di nava kampa holê de li wê derê gelek bang hatin kirin got daxwaz ji welatên Ewropayê kirin got hemwelatiyê xwe vegerînin da ku hinekî fîşarê li ser wan kampan ew fişarên ewlekarî û mirovî di nava kampê de ez hinek barê wê li ser rêveberiya Xweser sivik bibe di vê çarçoveyê de jî desteya karê derve ya rêveberiya Xweser di dema dawî de serdana gelek welatên Ewropayê kir û bi taybetî di dosyeya Daişê de dozekî kir û di riya koalisyonê de jî birêka koalisyonê jî fişarekî pir mezin hat kirin. Diyar e got niha ev encamê wê derkevin destpêkê niha wê Avustralya, Holanda, Îrlandayê wê dest bi kişandina hemû hemwelatiyên xwe jin û zarok. Lê balkêş ev e got yanî di van biryara de cihê vegerandina çekdarên Daişiyên gongirtiyên hemwelatiyên Ewropî heta niha ev ya ne zelal e û ne diyar e. Em dizanîn çend kes di werde mane? Çend jin çend zaro? Belê ji xwe dema damezrandina kampa roj de yani kampa roj kambeke biçûk e beramberî kampa holê li kampa holê yani nêzîkî heftê 65,000 heta heftê hezarî 9,000 jî ji pêncî û neh welatan e. Di nava di sala de 514 malbat hatin veguhestin ji kampa holê ji bo kampa broj li wê derê hatin bicîkirin ev 500 malbat hemwelatiyên Ewropî ne bi taybetî û hin jinên Amerîkî jî lê hene. Belê. Bêguman ew bargiraniyeke di mesela aborî de ji ser karbedestên herêmê û dixwazin ku ew lê welatên wan de serederî bi wan re bikirin ji alî hikûmetên wan. سپاس زانا عمر پەیامێ دەنگی ئەمریکا ji qamişlo bi me rabû. Dest xweş.